Di parlamentoya de Norwegî de tiştek bi navê saeta pirsan heye. Ew çi ye? Eger dêw bavê te bêjin li vir li malê em biryarê didin. Hingî belkî pirsên te hene li ser qanûnên gowan çêkirine. Bo numune çima tu divê saet deh li malî bî? Giring e ku pirsan bikin, ji ber ku wê çaxê dibe ku biryar bêne guhertin. Di parlamentoyê de di dema pirsan de wisa ye. Opozisyon ango yên gotpartiyên din de ne net hukûmetê dikarin pirsan ji hukûmetê bikin. Armanc ew e ku bibînin ka ew di meseleyên cuda de çi difikirin. Bi vî awayî opozisyon dikare hukûmetê kontrol bikin.